وەکە تێگوتن کو ji her derdekî re dermanek heye. Lê di van demên dawî de li Rojavayê Kurdistanê derd pir bûne, lê mixabin derman tune ye. Kêmbûna derman, pirsgirêkeke pir mezin e hemolatiyên Rojava jê gazin dikin û pêwîst e ku bê çareserkirin bilez. Her wiha gelek cûreyên dermanan daketine bazarê ku cûreyên wan ne diyarin û nirxê wan jî ji sûda wan buhatir. Tevî ku hin komelên serbixwe yên hawar hatinê hewl didin ku dermanan ji xelkê re peyda bikin. Lê ew jî nikarîbûn ku pêdiviyên wan pêk bînin. Li gorî lîkolînên ku me li dermanxaneyên dirbêsiyê kir, xwediyê van dermanxaneyan kêmbûna derman vegerandin vasedeman. Girtina piraniya kargehên derman ji ber berdewamiya şer li Sûriyê. Girtina deriyê Sînor, girtina rêyên ku di navbera bajarên Kurdî de ne û deverên din ji Sûriyê. Bi gotina wan ku xwediyê nexweşînên zor wek penceşêr, şekir û dexta xwînê rewşa wan ber bi xerabiyê ve diçe ji ber tunebûna derman. Ev dayîk ku bi temenê xwe mezin e û ji gelek nexweşînan jî digazine. Lê di rewşeka wiha de li Rojavayê Kurdistanê gelo wê derman bi çi rengî peyda bibe. عمري من 50 سالك نخوشيام دخت حبات قرم حبت تنن بيدا نابن وحبيب دمجي نوك حبيبنن جبيالي تقرم حتى شخور بيدا دك مستينم حياتي ننجي تعبي ما درت كيف زحمتي سرمية دنيا يعني هم ابوي بيا ستار به هزارا کسنی دنجی وک ویدای که هنه کو جنخوشینان گازن دکن. لی هیوی آوان اوک و کوملین هوار هاتنه کاری بن هنه کی آلیکاریه بنخوشینین وان را بکن. جبو رادیو دنگی زلال همرین ملا سعید.